Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de bê guman bi dirûşmeyekî pir xweş bernameya xwe didin vekirin ku dirûşmeya me jî wê dibêje, Her govendek çîrokek e û her çîrokek jî dîrokek e. Bi vê dirûşmeya xweş û balkêş Mehrîcana ya Govendê ya heftemîn li bajarê Qamişlo li Qada Azadî hate lidarxistin. Di vê mehrîcana hanê de pir tiştên balkêş, pir govendên balkêş, pir ciwanên balkêş tevlî vê mehrîcana hanê bûne. Mijara me yekemîn ev e, mijara me yê duyemîn jî girêdayî sala xwendinê ya nû ye. Pêre pêre nas dikin ev sal bi çi rê û rêbazî amadekarî ji bona wê hatiye naskirin. Lê wekî destpêkê ekan barê bêtir bikişînin li ser vê festîvala han. Festîval bi çi rê û resmî hatiye lidarxistin. Festîval bi tevlîbûna Çiqoy Segovend her wiha koman hatiye lidarxistin. Gelo di nava vê festîvala îsal de Kurd û kêmasî hebûn an nebûn nehatin peydakirin, hemû bersivê van pirsê ku me kiriye ji mêvanê xwe nas dikin. Ji xwe mêvanê me yekemîn Faîz Hisên e, tu bi xwe jî berdevkê Navenda Xabûr ya Çand û Hunerê ye û her wiha jî Komîteya Amadekar ya Heftemîn Festîvala Govendê ye. Ji bo we dibêjin roj baş. Roj baş ji bo we jî. Hûn çawa rewşa we çi ye? Spas sax. Roj baş bo we jî, roj baş bo hemî temaşevanên Stêrk TV. Gelekî spas. Rewşa me baş e. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî Meryem Hesen e. Tu bi xwe jî mamosteya ya Koma Şehîd Welat e. Pêre pêre jî tu bi xwe yek ji endamên Komîteya Amadekar ya Heftemîn Festîvala Govendê ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş mamoste. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Sax bê çawa yî? Baş im gelekî spas dikin. Mamoste kam destpêkê ji we dest pê bikin. Bê guman heftemîn festîval dema ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo li Qada Azadî bê lidarxistin. Heft sal in heftemîn festîvalên tê lidarxistin wê tiştekî pir pîroz û pir balkêş be. Destpêkê li we pîroz dikin lidarxistina vê festîvala han. Tiştekî pir xweş rastî we da pêşkêşkirin. Tiştekî pir balkêş bû li ser qada Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin û pê em dizanin jî ku ne tenê komên ji Rojavayê Kurdistanê ji derve jî hebûn. Destpêkê ji bona heftemîn festîval çi dibêje? Serî de di dirûşmeya her govendek çîrokek û her çîrokek dîrokek festîvala heftemîn ya Şehîda Ronahî Bawer li bajarê Qamişlo Li Hedîqa Azadî hat lidarxistin. Ji xwe rojê wê jî 15 mehê, 16 mehê, 17 mehê bûn. Beriya vê bê mihrecanê, beriya em vê miryarê bistînin wekî konferansekê taybet ji bo hemî komên govendê û komînên govendê li hemî bajara hat komkirin. Di wir de biryar hat sendin û rojên festîvalê bê diyarkirin û saetê wê û cihê wê û her tiştê bê belîkirin. Ji xwe vê dekê jî di komîtakê hat amadekirin, komîta amadekar hat avakirin, ji hemû bajara pêk hat. Ji xwe me jî ez û Val Meryem jî me cihê xwe di wê komîtê de girt. Him jî komîta şopandinê jî me cihê xwe tê digirt. Di vir de biryar sendin û şeş festîvalên berê hemî di sala dihat weşandin, dihat darxistin. Pênc cara li bajarên Mêlan hat lidarxistin. Ji xwe carekê jî li Hesekê hat lidarxistin. Vê carê me dixwest çawa rengekî cuda bî yanî me dixwest em ji reng bê guhertin yanî. Ji bo vê yekê jî biryar hat sendin em em li cihekî ji derve çêkin. Ji xwe cihê herî balkêş û cihê herî xweş û di orta hemî bajara de bajarê Qamişlo hat erêkirin û ji xwe Hedîqa Azadî jî cihê herî xweş û balkêş bû fire bû. Her tişt li wê dekê jî peyda dibû yanî ji milê Dikanê tê de, hedîqê de, cê, dar, sî, her tişt sehna wê, her tiştê wê yanî xweş bû. Bo vê yekê jî li wê dekê hat erêkirin. Ji xwe wek me got 15 mehê dest pê kir, mehrecan dest pê kir. Ji xwe roja yekemîn saet 5 dest pê kir bi kernevanekê mezin hat derxistin. Ew kernevan jî hemû pêkhatiyên Rojavayê Kurdistanê û wek te gotî komek ji derve jî tevlî bû. Her kes bi cil û bergê xwe, bi muzîka xwe, Bi def û zirneya xwe tevlî bû. Ji xwe mehrecana me jî rengarenga bû yanî ne tenê miletê Kurd tê de muşareke kir. Di vir de Ereb jî cihê xwe tê digirtin, Siryan, Ermen, Şerkes, Êzîdî. Me ku me got komek ji derve jî ji Dihokê tevlî me bû. Ji xwe me dixwest ev mehrecan ser asta her çar parçeyê Kurdistanê jî bê lidarxistin. Me wekî komîta amadekar me çiqasî hewl da jî kom ji derve derbas bin. Taybet komek ji Rojhilat jî dixwest derbas be û yanî hazirtiyê xwe pir jî kirin derbas bin jî lê pirsgirêkên teknîkî derfet nekirin nikarîbûn derbas bana. Ji xwe wan jî hewl da yanî demê pêş wê hewl bidin karibin festîvalê bin. Ji xwe festîvala heftemîn ne festîvala dawiyê. Demê pêş wê hewl bidin ew jî karibin derbasî vê mehrecanê bibin. Belê. Meryem werin cim te jî, te jî rastî yanî. Hem di nava govendê de jî de bû, di koma xwe de tu wekî mamoste bû û hem jî tu di komîta amadekar de bû. Û tu yek jî ji temaşevanan bû, ji kesayetên wilo beşdar bûne, te temaşe temaşe jî dikir. Tu ji bona heftemîn festîval çi dibêje, te wê çawa dî, xweş û balkêş bû an li gor nerîna te belkî kurt û kêmasiyê wê hebûn kêm zêde? Rastî ji xwe ji bo vê festîvalê cudahiyek pir mezin hebû. Hem ji bo cihê wê, hem komê ku beşdar bûne. Festîvalê me yê çûyî bi ast derbas dibûn, kom giştî beşdar dibûn. Komê lawaz hebûn, ê bi ast hebûn. Lê vê salê tenê komê ast me derxistibûn. Coşek pir mezin tê de hebû. Ji bo vê festîvalê jî Ji xwe ji bo ku koma ku ji derve hatiye milet ê ku tevlî festîvalê bûbûn bi coşek pir mezin. Rastî ji bo me serbilindahiyeke yekemîn festîval wilo derbas dibe. Serkeftinê ji hevalar dixwazim. Belê. Mamoste we got di nava festîvalê de her kes cihê xwe tê de girt. Hemû pêkhateyên ku li ser xaka Rojavayê Kurdistanê jiyan dike bi rengê xwe, bi cilûbergê xwe, bi fikr û ramanên xwe, bi çand û hunera xwe, bi dîroka xwe tevlî bûye û tiştê xwe li ser wê sehneya hanê da pêşkêşkirin. Ev rengereng xweşikbûyînekî çawa da vê festîvalê? Rastî ev felsefa Rêber Apo yê, felsefa a ilma demokratiyê yê. Di vê dekê de ser xaka Rojavayê Kurdistanê ne tenê Kurd cihê xwe digirin. Ji xwe ji bo vê yekê jî me dixwest festîvala me wekî rengarenga bê, rengekî xweş bide. We dît yanî komên Ereba jî bi rengekî xurt îsal tevlî bûn, tevlî Mehrecanê bûn. Komê Siryana jî tevlî xweş tevlî bûn, komê Ermen jî xweş tevlî bûn. Komên Êzîdî tevlî bûn, ji hemû ola jî û ji hemî pêkhatiya jî tevlî bûn. Ji xwe evî felsefakî felsefakî yanî çawa felsefakî pir balkêş yanî pir xweş e. Çawa jî her kes dixwest bi cil û bergê xwe, bi rengê xwe, bi muzîka xwe beşdar bibe. Niha em jî wekî miletê Kurd, pêkhatiyê Kurd em jî fêrî çanda erebî bûn demê derketin ser mesrehê me jî ji xwe tişt wan digirtin û eynî tişt wan jî ji xwe fêrî çanda Kurdî dibûn, muzîka Kurdî dibûn, wan jî ji xwe girt. Em vê mînakê tebiqîn li ser hemî pêkhatiyê ku tevlî vê mehrecanê bûn. Yanî çawa berê festîvalê me nî berê yanî pir muşarekeya wan tune bûn, tenê Kurd bûn. Me her zaten herêm jî me herêmê xwe her kes herêm me zanîbin çi herêm in. Em tim di wî qalibî diman. Ey sal festîvala heftemîn wek me gotiye şeş mehrecan derbas bûne ew pirsgirêkên wan şeş mehrecana hemî me kir çareseriya Ji bona festîvala heftemîn ji wan pir xurttir be û rastî jî wek heval Meryem gotî rastî jî astekî xurt hebû yanî astekî pir xurt hebû. Ji bo vê yekê jî demê me komîta şopandinê me hilbijart û me derketin bajara Geryan ji xwe ez û heval Meryem jî me hevdu re bûn. Em li me ji Kobanê dest pê kir. Em derbasî Tebqa bûn û Reqa bûn. Em hatin herêma Cezîrê. Me ji Dêrikê dest pê kir heya em giyan ji Dêrikê Tirbesipiyê em derbasî milê Ereba jî bûn. Til Birak, Til Hemîs, em hatin Amûdê, Til Temir, em bigirin a dawî Hesekê me dawî kir. Ji xwe wek got ji bona ast yekemîn, duyemîn, sêyemîn em rajênê rastî yanî ne tiştekî pir baş demê em dibêjin ast yek, duye, sê hinek pirsgirêk derdikevin, hinek azî çêbûn. Wek got ji demê berê mer derbas bûn. Ji bona ke em dîsa wan pirsgirêka jiyan nekin wek komîta şopandinê hat pejirandin em derkevin asta van koma nas bikin. Rastî şert û mercên Komîta şopandinê jî hebûn. Em de destpêkê bêjin ji bona milê jimarê kêmî kêmî 12 kesa çênabe tevlî mehrecanê bibe. Û dem jî kêmî 10 deqa çênabe û zêdî 15 deqa jî çênabe. Ji bo vê yekê çi komêk me erê kir derbasî vê mehrecanê bû astekî xwe hebû. Tu karê bêjî yekemîn e. Çi koma derbasî mehrecanê bû dikare bêje ew asta yekemîn e. Yanî em bêjin 24 kom derbasî mehrecanê bûn tevlî sê komên kevneşopî û komek dayika jî ji xwe di nav wan her 24 koma jî de komên xweser jî hebûn. Taybet ji bo hevalê jin jî hebûn. Çi komê derket ser wê mesrehê astekî xwe bilind hebû yanî. Dikare bêje hemî komên derbasî vê vê festîvala heftemîn bûn hemî yekemîn bûn yanî. Ji bo vê yekê hinek kom me dan sekinandin jî. Komên ge şert û mercê komîta şopandinê pêk neanîn, nigen asta ku derbasî mehrecanê bin, hinek kom hatin sekinandin. Ew jî yanî cihê xemgîniyê bi rastî, beş bona ge em bêjin wek heval Meryem gotiye em bêjin ev mehrecan bigihê astekî bilind gerek şert û mercên me pêk bînin. Belê. Rastî yanî ez dikarim wê di nava nirxandinê xwe de bêjim. Heftiya me yî borî mijara xeleka me Festîvala Zaroka bû. Ya li ser asta kantona Qamişlo û li ser asta kantona Hesekê. Heman mêvanê min dema peşdar bûn û bêguman berçav xuya bû jî nirxandinê wan gotin îsal bi rengekî gelekî xweş festîval hat derbaskirin, bi rengekî serkeftî bû. Fe ji bo wê ez dikarim wê bibêjim yanî her sal yanî ev çar sal in ez li vê dera vî bernameyê hanê din pêşkêşkirin. Her sal mêvanê min tên ne tenê ji bona festîvala ji bo hemû mijarê ku li Rojavayê Kurdistanê diqewimin dibêjin kurt û kêmasiyê me hebûn. Dibêjin asta festîvala me yanî baş bû ema ne di wê astê asta şahiyên me kêm zêde. Lê îsal ez dikarim wê teqez bikim ku rastî li ser hemû pirsgirêkan sekinandin hebû. Ev bi xwe gavekî gelekî serkeftî ye û ciyê bêguman spasiyê ye taybet ji bona komîta amadekar ku li ser pirsgirêkan tê sekinandin. Êdî tiştên kevin tên avêtin, mijarên ku hatine jiyankirin tên çareserkirin. Meryem ez ê wê ji te bipirsim. Beriya ku mesela mamosta anî ser ziman got Komên ku îsal tevlî bûne ji komên nirxandin ji bona wan beriya festîvalê hatiye çêkirin hemû bi şert û merc tevlî vê festîvala hanê bûye heta ku bêjin li ser maseyê govendê xwe dan gerandin û bi rengê serkeftî ev mehrican hat qedandin. Beriya wê mesela we çawa şopandin dikir? We şert û mercê we çi bûn? We serdana kîjan bajar û bajaran kirin? We çawa 24 kom dan hilbijartin û pê re jî komên dîtir yê ku mamosta anî ser ziman. Hemû van nirxandinê ku tu me re bide parvekirin, hûrgulî û tefasîlê wê kerem bik. Ji xwe destpêkê wek ku got konferansek ji bo hemî komên govendê hatin darxistin. Piştî wê re jî komîta şopandinê hat pêşkêşkirin. Di wir de jî em derketin bajar bajar geriyan li kom kom ê ku di asta wa di di asta mehrecanê de bû me ew hilbijartin. Piştî wê re jî ji xwe sohbetek çêbû di wir de jî hat nirxandin kîjan kom wê beşdar bibê kîjan kom beşdar nabê. Ji xwe bi giştî jî ast hatibûn diyarkirin biriya şopandinê. Komên jî hebûn ne di asta mehrecanê de bûn, me ew dernexistin festîvalê. Rastî jî giştî bajar di wê ferqê de bûn, di wê ferqa festîvalê de bûn, xwe pêş xistibûn. Pirsgirêkê berê ê ku me jiyan kirine ê ku beşdarî festîvalê dibûn ne di wî warê festîvalê de bûn. Tenê Bi astek lawaz derbas dibûn wekî eyê şahiyek ji xwe re difikirîn. Ji bo wê yekê me dixwest em vê festîvalê cudatir bikin. Em wa bînin ser asta festîvalê, festîval çi ye, festîval ji bo çi ye, digihê çi astê, gerek mirov çawa bê tê de. Ji bo vê yekê jî me kom ser vî esasî hilbijartin. Belê. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin. Dosya me jî bêguman derbarê festîvalê de ye. Hevalê me lê amade bûne. Dîmenên pir xweşik û pir balkêş ji me re kişandine û hem jî nirxandinên yê mêvanê me jî di riya dosya de heye. Ka em lê temaşe bikin û em vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe ev dosya jî amade ye. Ka em bi hev re lê temaşe bikin. Sumaya Mihemed Hevseroka Tev Çandiya Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe di serî de em heftemîn festîvala govendê ya Şehîd Ronahî Bawer em tevahî gelê Kurd û Kurdistanê dikin û bi taybet Rêber Apo dikin. Bi rastî wek hûn dibînin yanî festîvala ku niha li bajarê Qamişlo li dar dikeve ser asta Em bêjin her çar perçê Kurdistanê ye. Ji xwe hazirtiyek jêr dihat kirin ev demek. Me xwest ku em her parçeyê xwe yê ku niha em bêjin Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojhilat ê derveyî welat jî tevlî vê festîvalê bibin. Yanî hem ciyê kêfxweşiyê ye û ciyê xemgîniyê ye jî. Bi rastî 24 kom tevlî vê festîvalê dibin. Ama di vir de hew Başûrê Kurdistanê tenê. Beşdar bûne wek we dît jî ji xwe vir roja duyemîn e. Me xwest ku wek Rojhilatê Kurdistanê jî tevlî bibe û Bakur Rojhilat Bakurê Kurdistanê jî tevlî bibe. Ema mixabin hîna jî ew rê ku li ber em bêjin û li ber hunerê tê girtin yanî. Yanî ema dîsa jî em silavê xwe ji vir ji bajarê Qamişlo dişînin ji wan re. Ji xwe wek hûn dizanin yanî me dixwest armanca me ku em her çar perçê Kurdistanê li vir bikin wek em bêjin yekbûnek perçak tenê. Ema mixabin hîn jî ew dijminê dagirker nahêle. Ema dîsa jî wek peyamê wan, silavê wan ji wir heya vir jî û em jî wek tevgera tev çandê em silavê germ ji wan dişînin. Bi rastî jî cihê moraliyê ye. Helbet em bêjin ne êgo derveyî welat jî tevlî vê festîvalê bûne. Hûn dibînin yanî ne pêkhatek tenê ye. Em bêjin Kurd, Ereb, Ermen, Siryan, Aşûr. Bi rastî ev festîval rengo rengo ye, bi çand û hunera xwe, bi rengê xwe, bi cilê xwe pir kêfxweş in. Wek çawa em bêjin dema em dibêjin fikirê Rêbertî, dema digotin em wek çanda netewa demokratîk, em bêjin ew gav me avêt. Niha di vir de helbet her beş, her reng di vê derê de beşdar bûne û ji bo wê jî bersivek tund em bêjin wek dijminê dagirker re ye got ti carî nikarin me ji hev qut bike. Bi rêka çand û nera xwe me her derî vekir û em ê yek bin. Bele zor spas bo hewa em endamên tîpa Duhok ya hunerê milî ne. Navê min Wead Izzet e. Ez rahênerim di nava grûpa hunera milî ya Duhokê de. Em ji Başûrê Kurdistanê ji bajarê Duhokê hatîne. Evro em pir keyfxweş in ku me ew şansa hebû ku em yekem grûpa Başûr bibîn ku derbazî heftemîn festîvala govendên Kurdî û gelerî li Rojavayê Kurdistanê Li bajarê Qamişloka Evînê bibîn. Bi rastî bo me yekcar hestek ji bilî hesteka hunerî û alogorkirina keltûrê devera Behdînan digel kertûrê Rojava û taybetî bajarê Qamişloka Evînê ew hesta diya me ya dî ya kurdîniyê û kurdperweriyê bo wan kiç û kurêt me Rojava hene ku çend sal e xebat û berxwedanê dikin ji bo azadî û parastina me li Rojavayê Kurdistanê. Hebûna fîstevaleka kertûrî û di nava Rojavayê Kurdistanê de sererayî wan wan yanî wan barûdoxê di nalebar de ku dibêjin yê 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 emnî yan yê siyasî yan yê malî rastî ev hunermendê ku vê fîstevalê rêk têxin ev xebatkarê hunerî ew ê ku Şayne gere heftê bigihîne encam, cihê destxweşiyê ne, em destê wan digivêşîn, em li Başûr, li Herêma Kurdistanê, li Hikûmeta Herêma Kurdistanê em palpişt û piştevaniya xwe bi we diyar dikin. Silav, ez Şermîn Mistefa me, rahênera Tîpa Duhok ya Hunerê Milî me. Tîpa Duhok li sala 1997 hatiye damezrandin. Destpêkê Tîpa Rubat bû. Piştî hîngê li sala 2013 bi têkelbûna grûpê Kildan û grûpê Duhok bûne Tîpa Duhok ya Hunerê Milî. Ev grûpe pitir berniyasa bi grûpekî Kurdistanî ji ber ku pitir keltûrê Kurd û Kurdistanê nîşa cîhanê dide û spas bi Xwedê ku beşdarbûna me et Fîstevala Rojavayê Kurdistanê de Bo beşdarbûna me di her çar parçe di Kurdistanê de bawer im grûpa Duhokê yanî yekemîn grûp bît ev beşdariye kir bît xweşhalî ve. Em rojane rahinanê di xwe encam dideyn rojê du saeta ta sê saeta li gorey li dîv karê dimîne ka çi kar me heye. Rahênanên me jî pêk dihên ji rahênanên exercise ku em pitir leşê xwe amade bikin bo ew tablo yan ew dîlana em encam dideyn û em pitir rahênana ser dîlanên kurdî dikin bi resenatiya xwe û hem heman dem de em rahênana li ser tabloyê xwe dikin ev tabloyê tîpa Dihokê Hunerê Milî yek ji wan du ji wan tabloya me amade kirin bo Fîstîvala Rojavayê Kurdistanê. Yek ji wan a tabloya pêkvejiyanê ku dihî me nimayîş kiribû. Ev xweşhalî ve, ev cih, ev dilê her kesekê bû û ev jî bi me gelek giring bû. Sibahî jî plan de ye înşellah eger mecal hebî. Çimku tiştê can pitir ya grûpa beşdarî kiriye. Em dixwazîn Mecalekê biçîk jî hebît em tabloyê xwe şahî jî nîşan bideyn. Tabloyê şahî pêk dihêt ji adat û teqalîdê devera Bahdînan çawaniya xwastina bîkê û veguhastina bîkê û zavay karekê gelekê ciwan e. Cil û bergên kurdî yê resen yê taybet girêdayî devera Badînan û tabloyê dîhî jî me nîşan day wekî min gotî tabloya pêkvejiyanê bû ku hemî ol û neteweyê Kurdistanê de dijîn nava wî tabloyê de hene. Tabloyekê gelek ciwan û serincrakêş bû. Spas bo heftemîn Fîstîvala Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî jî pêşwaziyeke geleka germ, geleka ciwan li grûpa me hate kirin. Em qenciyê di we ser milê xwe narakin. Înşela rojek bihêt her çar parçeyê Kurdistanê her nefsî cihî fîstîvaleke kurdî ya dewletbûnê bigerîn înşela. Navê min Raed Hisên e. Ez endamê Koma Ronak ji Amûdê me. Em ji Amûdê hatinin. Em bi rastî ev cara yekemîn em beşdarî festîvala a govendê dibin û festîvalek pir xweş e. Nêzîka heyvekê em haziriya xwe dikin ji bo vê festîvalê. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe yê taybet jî vegeriyan, em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste ez wê ji te bipirsim. Komê ku we hilbijartin di nava çi şert û merca derbas bûn? Ji bilî tiştê gote gotin û ez dixwazim wê jî bipirsim. Mesela mehrican, festîval tiştekî cîhanî ye, ne tenê em bêjin tiştekî kurdewarî ye yan jî tiştekî di nû ve di nava serdema me derketiye, tiştekî kevnar e. Û niha li ser asta cîhanî jî pir festîval, mehrican têne lidarxistin. Gelo Mehricanê ku li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin, komên ku peşdar dibin, komên girêdayî mesela bêjin saziyan e yan komên serbixwe jî dikarin xwe pêşniyar bikin û hûn wekî komîta şopandinê herin li asta wan binerin hûn derfet bidin ku ew jî peşdar bin yan na? Rastî ji xwe ji bilî şert û mircê me gotin jî yanî em bijin milê ji mar û milê demê jî de niha em dema em dibêjin her govendek çîrokek û her çîrokek dîrokek. Ê demê ew govend gerek ez çîrokekê di wê govendê dibînim. Niha em bijin herêmê em bijin govendên resen. Govendên resen hemî govendên resen bi wate ne yanî. Hemî her govendekê dema tê tê pêşkêş dike yek navê xwe heye, herêma xwe heye, wata xwe heye, çîroka xwe heye. Demê em temaşe dikin em zanin ev ev govend herêma kur e, navê xwe çi ye, wata xwe çi ye. Em li ser vî esasî em rastbûnê wê jî heye, em zanin herekatê wê çawan yanî. Nabe em govendê resen em bilîzin, em rîtimayê sivî bikin yan rîtimayê daxin yan em herekakê ji ba xwe em bavêjin ser ya em kêm bikin. Ji bo vê yekê jî kesên êk derketin vê a lijna a komîta şopandinê jî kesên pispor bûn. Di nav de şêwirmendekî me jî heye, yanî şêwirmendekî me yê govendê jî mamostakî das Tehrî Bilind e, heval Zana jî kêleka me sekinî bû. Em hersî jî heval wek bêjin tecrîbeyê me hene yanî di vê milî de. Ji bo vê şert û mercê me jî me dixwest dema em em govendekê temaşe bikin, em çîrokeke ji wê govendê derxînin, yanî çîroka wê govendê em nas bikin, çîroka wê çi ye. Yanî ne ez karim em bêjin na beriya şoreşê rast e, wê çaxê ew derfet tune bû em em herêmê xwe nas bikin, em govendê resen nas bikin. Herekatên sporê me dikirin ser muzîkê ser me çê dikirin, herekatên spor me dikirin yek tewhidandin me pê bes me pê şahiya xwe derbas dikirin pê new wê çaxê Newroz bûn. Me Newrozê xwe pê derbas dikirin. Ê na piştî şoreşê derfet bêtir vebû mamostak ji Ewropa hat vê dekê mamosta Mistefa kedekînî pir mezin heye rastî. Çavê me ser herêma vekir, herêm me da naskirin, perwerdakî da me, me nas kir govendê me nî resen hene, me nas kir govendê me bi çîrok in, bi wate ne, bi dîrok in, her tiştê bi wateyê maneyê xwe. Ji bo vê yekê jî dema ev komîte derket, me dişopand yanî ew hinek hinek rast nebûn, herekatê wan, muzîka wan pir sax bû yanî pir bêjin coş bû, pir bes ew ew naveroka wê govendê tune bû. Vê jî biryarê yanî wê jî vê bersiva me jî hebû li gorî vê yanî. Taybet di milê ereba de yanî. Wextê em çûn me dema me ji wan pirs dikir rastî nizanîbûn wata wê govendê çi ye, nizanîbûn mena vê govendê çi ye. Di vir de hinekî yanî çawa danûsendin, guftugo jî hat kirin, em me bi wan da naskirin yanî me govenda wan bi wan da wan naskirin. Yanî ne ne tenê xilas ez ê rajim min tiştek ji xwe re ezber kiriye ez ê muzîkê lê xim rajim tizbiya xwe û govendê bigirim na. Watakî xwe gerek tu watayê nas bike, watayê wê çîrokê nas bike. Ji bo vê yekê jî ne tenê yanî ev şert û mercê me milê jimarê û milê demê jî hebûn, ji milê naveroka vê govendê jî, ji milê çîroka vê govendê jî hebûn yanî. Belê. Hinek komên serbixwe yê ku tevlî Mehricanê bûn hebûn? Rast e hebûn yanî kîjan kesek dixwest tevlî wekî te got destpêkê jî wekî propagandekî mezin hat çêkirin ji vê festîvalê re. Di riya weşanê Stêrk TV, Rojava TV, Ronahî TV dê qenawatê me de yanî û seriya Sosyal medya jî hat belakirin. Her kesî dixwaze tevlî bibe navê xwe û navê koma xwe û ji me re telefona xwe ji me re bişîne. Me tewasıl wan dikir. Ji xwe ji dervî saziya jî kom beşdar bûn yanî hebûn yanî. Ev e yanî ne tenê saziyê me tevlî dibûn. Çi komekî serbixwe jî hebe, çi kom çi pêkhatî hebe mafê wê derbasî mehrecanê bibe. Taban di di milî şert û mircên komîta şopandinê de kare derbas be. Belê. Meryem em werin cimû ez wê pirsim taybet ji bona komên xweser. Teqîmekî çawa, nirxandinekî çawa ji bona wan çêdibû û çend komên xweser beşdarî festîvalê bûn? Ji xwe rastî komê xweser cem e zêde tune tenê milê koçerata heye. Milê reqa û yek ya dayika jî yê Amûdê. Pênc kom bûn. Erê. Erê. Nêzî pênc komê xweser hebû. Rastî ew jî di astek pir mezin de derbas dibin. Xemlandina wa cudatir e. Yanî rengê wa di festîvalê de rengek pir cuda didin. Astê wa jî astek pir baş derbas dibe. Belê. Ji bilî ku komên xweser hene, jin rola xwe di komên din de jî lîstin. Tu bi xwe jinek e, di nava koma Şehîd Welat de ye. Nirxandin hineka ji me re ji bo koma xwe bibêjin. Mesela hûn wekî kom çawa we mesela hûn tevlî Mehrîcanê bûn, we xwe da pêşniyar kirin, we xwe çawa hazir kir ji bona vê festîvala hanê? Ji bo koma me Şehîd Welat heye nêzî sê mehan greva dikin, hazirî festîvalê dikin. Rastî kom ferq bû, kes tune bû. Yani tenê pênc kes hene. Piştî wê re zehmetî me kişand gelekî jî. Heya ku me endam ser hev heya ku perwerde bûn. Piranî jî yani heta govenda şêxanî nekirine. Standina ku standin ser hat kirin. Bi dawî de jî encamek pir baş dan ku ew hêvî ji wan nedibû. Ji xwe ez vê jî ez spasiyê ji wan dişînim. Ji xwe destpêkê ne di ferqa festîvalê de bûm. Nizanibûm festîval çi ye. Bi bi grova bi şîrovekirina hereka çi ye, ev ji bo çi ye, yani herekê çi ye. Rastî piştî wê re jî piştre ketin ferqa festîvalê de heyecanekî hatin hazirkirin û coşekî pir mezin tevlî bûn. Ev jî serbilindahiyek ji me re. Her wek serkeftin ji bo taybet koma şehîd we re dixwazin û wek warê ser ziman ev kom rastî jî yanî car bi car guhertina kesên tê de jî çêdibe lê di encam de li ser lingê xwe ye. Çiqas guhertin çêdibe ya girîng ew e ku li ser lingê xwe bimîne ev kom hîna xwedî esas be. Û ez bawer dikim gelek kesên kevî jî bêguman wê her wek ser vê riya xwe bimeşe ku ev kom ji hev nekeve û bimîne her mehrican jî amade bibe. Koma şehîd Welat her festîvala de di warê asta de bû. Ji bo vê kesî ziyad xwest ev kom bê ast bimîne. Beşdarî festîvalê nebe. Bo wilo kedek ku mezin hat dayîn tenê ji bo ku beşdarî festîvalê bê her sal. Mamoste yanî rastî car carnan mirov wê dibêje ku kom mixabin di hin mila de tevî tu bike neke belkî şert û mercên carna kesên tê de hene şert û mercên wan derfetên jiyana wan pirsgirêkên carna jiyanê dêre ku dûr bikeve. Ev çi qasî bandorekê neyînî li komê dike? Rastî ev pirsgirêka herî esas pirsgirêka herî mezin a di em di rojane dibînin pêşiya xwe ev e. Hemî xortine temenê xwe jî temenekî ne biçûk e temenekî mezin yanî û hemî jî pêşî wan bi kar heye. Wekî dizane tevgera çand huner heta Mezopotamya pirrê karê wê teweyî yanî bê fonê. Ji bo vê yekê jî hinek pirsgirêk tên sivî çawa demên em proveke eyar dikin gerekî gorî wan kesê ku derhîn derfet kar dikin tu gorî wan eyar bike. Carna jî tekîpa me hinek val bi vala rast nayê. Niha bijî yekem bijî koma Tolhildan ya bajarê Hesekê. Niha valê jin hinek cudabûna berkêş bêtir hebû. Jin karî min tevî bi sibeha werin, hevalê xwe jî karî bi sibeha werin. Hemû diçûn kar. Ê demê êvarê hevalê xwe dihatê jû hevalê jin nikarîbûn bê mala dereng. Ji ber hevalê jin gerek em zû zû vegerin malê. Hinek pirsgirêk wisa me derbas dikirin me jiyan dikirin. Lê dîsa jî wek me got me me çawa me komkirek çê dikir li gorî hemû hevala me wext demek eyar dikir li gorî wê demê me formatên xwe eyar dikirin. Bêguman spas dikin ku rastî ji bo keda taybet û ji bona hem komê komî mamoste tê de hem jî weke komîta amadekar spas dikin ji bo vê keda ku daye. Ji bo mamoste dixwazim di alî koma ya ku ji Duhokê hatiye. Ev kom mesela pir xweş û balkêş e ku ne tenê li Rojavayê Kurdistanê komên li vê dera beşdarî van festîvala xwe di wê xweşbûyîna xwe de jî ku ji hersê parçeyê Kurdistanê yê din jî tevlîbûna koman hebe. Îsal ya Duhokê tevlî bûye. Tevlîbûna wan çawa bû, çi dan pêşkêş kirin û asta wan mînak çawa dît? Beriya ez behsa koma Duhokê bikim, te tu pirsek ji min birin ku ew hevalê jin gelek xwe çawa di festîvalê xistin. Rastî hinek komên xweser hebûn me got û komên xweser ên hevalê mêr jî hebûn û komên giştî jî hebûn. Yanî sê reng reng me vê me derbas bûn. Rengek jin taybet komek yani govendê xwe û rengek din jî hevalê xort cuda govendê xwe lîstin û reng milekî jî de giştî yani hevalê jin hevalê mêr jî kelek sekinîn û govend kişandin. Di vir de hevalê jin ispat kirin ew bê hevalê mêr karin jî em bikin karin ew jî qewete kirin ew jî karin çanda xwe biafirînin karin çanda xwe bilîzin û ji xwe demê ku vegere esasê çandê jî çandê dayika dest pê kirin ji jinê dest pê kirin. Ji bo vê yekê jî yani rastî qewetekî xurt hebû. Ji milê xweser de rastî îd mehricanê îsal qewetekî mezin hebû. Kêleka wê jî hevalê xwe cuda jî wan wan jî komê xwe weşandin derxistin. Bes em ê dîsa vegerin. Komê giştî rastî ji komê xweştir bûn yanî ji koma hevalê xurt xweser jî xweştî bû û ji koma hevalê xweserê jin jî xweştî bû. Çima giştî bû. Yani demê hevalê jin hevalê me mil mil kêleka dîsa kirin qewetekî pir mezin rastî. Em bijin tablayê Hesekê koma Tolhildan rastî ji ser vê vî navê me çêkirin ser vê vê hevbeş bû hevbeş yani farkê hevbeş me çêkir. Demê hevalê jin ji hevalê xwe rastî sazê dibêje heger tu sazê ez awaz im. Jin yani em hevdu tekmîl dikin. Jiyanekî hevbeş yani demê hevalê jin dibêje heger tu sazê ez li kêleka te awaz im yani. Çiqar rengekî xweş tê tê bîstin bide em. Yani rastî ev jî di mehrecana îsal derbas bû. Rengekî pir xweş yani hebû. Taybet bo koma Duhokê jî rastî rengekî cuda hat ji bo komîna me ez bibêjim festîvala me heftemîn ya govendê. Ew jî tevlîbûna wan dîsa jî em bêjin bi rengekî akademî derbas bûn yanî bi rengekî çawa bêjin ew jî komekî giştî bû hin jin hin mêr keleka dîsa tenê bûn jî rastî rengekî nû ji çanda. Başûrê Kurdistanê tevî Rojavayê Kurdistanê kirin. Ji xwe me jî me fêr dikir temaşe dikir. Me ji xwe kes wan girtin, wan jî kes me girtin yanî. Demê hinek guftugo navbêna me wan çi mamoste çi dibû, telefona wan destê wan de bûn, pêwîst destê wan de bûn, wan jî ji xwe destê ji me digirtin, balê me wan bû yanî. Çawa me dît naskirinekî bêtir navbêna çanda Rojavayê Kurdistanê û çanda Başûrê Kurdistanê hat afirandin yanî. Em bêjin em bêjin me jî ji xwe ji wan girtin ji derketina wan li ser minesê, wan jî ji xwe ji me girtin li ser derketina minesê. Rastî em her du jî taraf jî rengekî çawa me îstîfadekî pir me ji hevdû kir yanî. Ji demekê kom ji rojhilatî werin ji bakur jî werin rastî wê pir pir xweş dibe wê pir rengarenga be û ji xwe demê pê jî rastî me hewlekî pir mezin me bidin. Hem em jî herin tevî mehecatê wan bin wekî rojava hem ew jî tevî mehecatê me bin. Û ji xwe me gotî jî em mehecana heftemîn ne a dawî a govendê. Bêguman. Mamoste di alî tevlîbûna gel de em ji te nas dikin. Hatina gel, kesê ku belkî mesela te eleqeta xwe govendê nîne lê hez kir wer bibîne ka li vê dera çi tê jiyan kirin. Tevlîbûna gel çawa bû, kêfxweşiya wan mesela we çawa dît? Rastî ew mehecatê ê derbas bûn ên hêla dihat weşandin rastî tenê komê me dihatin. Tenê kom bûn. Yanî malbat û millet tune bûn. Tenê komê ku beşdarî vê festîvalê dibûn derbasî wê qayê dibûn. Tenê yanî ew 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 sala tenê komên ku beşdar dibûn. Ji xwe ji bo vê yekê jî ev komîta a amadekar ew jî nerînek ji wan nerîna bû ku em li arka parka azadî em daxînin yek wan yek wan şert û mercê me ji bo ew ew tevîbûna millet ew milletê ku li tê wê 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 parkê ji bo me dixwest millet jî bibînin. Demê wextê sala hat hat weşandin bu bêguman yani em bêjin belkî propagandakî mezin hat kirin zêre yan belkî ew derfet wisa wek ala tune bû em weka propaganda cê çêkin tenê kurê min beşdar dibû millet canê nizanîbû merve xelas bijî pê nizanîbû rastî îsa beriya reklama jî yani îsa qerawatê me jî rastî em bêjin piştgirîkî pir mezin dan me yanî Dêriya muqabilata de, dêriya weşana de, dêriya her tiştê xwe de programekî mezin hat kirin. Ji bo vê yekê millet jî hişyar kir, millet jî nas kir li Parka Azadî wê wê festîvalekî govendê bê weşandin. Ji bo vê yekê jî her kes beşdar dibû yanî rastî îsal em yanî pir kêfxweş bûn. Ji coşekî pir mezin ji milê millet hebû jî. Ji xwe wekî wekî niha bêjin her bajarekî jî pêşî çawa bêjin Grûpên ê ê çalakiya ê bazara hene hemû sazî tevî dibin. Ji xwe me jî wek çand huner bazarê Hesekê me dengê xwe şev sal me cumhur jî me got me got em roja hevdemîn em roja weşana me a koma gotingiran dixwazin ser mesrehê em dixwazin tevlîbûnekî xurt bê bê kirin. Rastî jimarekî mezin ji Hesekê şamil ji me jimarekî pir mezin tevlî bû hatin koma xwe dişopînin navê bazarê Hesekê tevlî dibin yani rastî ev jî qewetekî pir mezin bû. Yani em karin giştî bêjin ji milê millet de tevlîbûnekî me baş hebû yani mezin hebû. Rastî em ber bi dawiya bernameya xwe ve diçin bixwazin di dawiyê de tiştekê bêjin kerem bikin. Ez rastî dixwazim biriya kanala Spor TV de ez bis spasê cuda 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 bişînim. Yek ji mamoste Mistefa re ew kesê ku yani keda wî hebû ya festîval festîvala heftemîn em li dar dixin kedekî wî pir mezin hebû. Ya di dua ji bo heval zana ew jî şêrmendî min ê govendê li hal Rojava Kurdistanê ye. Rastî îro min sibeha telefon kir nikarî vegerim me dengî me derket. Rastî westandinekî pir mezin westiya heta ku ev mehrecan ev festîval bigî asta ku em dixwazin yanî kedekî wî pir mezin hebû jî. Û ya din jî em yanî spas stav û xweşî hemû temaşevanê Stêr TV re û em pêxweşî ji rêz Merêm jî beşdarî kanala Gona Kanala Stêr TV rastî ev malekî pir mezin ji bo me. Bêguman ez spasiya we dikim. Wextekî pir mezin da û pir westiyan jî. Ji ber wê jî me digot îro rewşa wê tenduristî ne zêde ye jî. Spas dikim ku rastî rixmê hemû ked û westandina ku we da û taybet te daye tu îro bû nîvana bernameya me. Gelekî spas dikim dubare û ji bo te jî her tim dikim saxî û xweşiyê ji bo tenduristiya te hêvîdar dikim. Spas dikim mamoste ku tu xwe ji bajarê Hesekê bû mêvanê bernameya me û spas ji bo her kesayetê ku kedeke ji bo me festîvalê daye. Gelekî spas dikim dubare ji pêşdahiya we. Bînerê me spasiya we dikin bêguman ku we jî heta vê kêliya halê temaşe kiriye. Ka vê kêlî dosya xwe ya çîrokên zarokan temaşe bikin we vedigerin bi mijara xwe yê duyemîn. Temaşevanê me yî xoşewîst û hêja û delal, careke din em ê demek xweş bi hevdû re parve bikin, bi dosya çîrok, bi çîrokek nû, bi serpêhatiyek nû ji yê gelê me û hûn jî ji yê gelê cîhanê. Em hêvîdar in em jê sûd bigirin û em fêde bikin. Hûn demê we tim xweş bin. Belê. Temaşevan û çîroka me îro çi yê? Ê ferezîk li vî welatê me bû wilo xelkê tim qala wî dikirin û jê hez dikirin û serpêhatiyên wî hebû û tecribî wî hebûn. Ew jî bûyî wek çîrok na ji me re wek serpêhatiyan. Ew kî bû ew camêrê han jêr dibêjin Hesen Mesrû. Hesen Mesrû dibê carekê xwe ser koncalekê re davêjê Ew koncala han mişt heriyê û pirrike û çirave dibe wereqa wî dikeve nava wê pirkê de û winda dibe. Dixwaze derxîne. Ê lê digere wê çawa bike pêr dernakeve, dirû mala tîne, karkeran tîre, bi qeysî wê wereqê çar-pênc cara jî datîne ji bo ku wê wereqa xwe derxe, ew karkerane xebata xwe dikin wê wereqa han derdixînin, kêfa wî pir tê. Belê ew alem lê dibîne ecêb mayî. Dibê apê Hesen çima te wisa kir? Yanî te pênc wereqe kir bi qurbana wereqakê, çima te wilo kir em fêm bikin? Got belê ez benî wexta ku ew wereqa min di nav wê pirkê de mabaya Çi cara ku ez li vir re çûbama, wê wilo bihata bîra min û ez ê biêşiyama, ez bi qîmeta wê dihesiyam. Fe min xisarek danî ji bo ez wê ya derxim, ji ber ku ez pir qîmeta tiştê xwe zanim û ez li ber dikevim. Em hêvîdar in ku em jî wek wî jê sûdê bigirin, em qîmeta tiştê xwe zanibin ku em lê xisarê jî deynin ku tiştê me bertelef nere û ew samanê me û destkeftiyê me bertelef nerin ku em li wan biteebin jî beraqe bes bera belteref nerin ji ber ku ew ji me re xuyanê dike qîmeta tişta û her wiha îro li sîstemên cîhanî jî pir pir xebatê dikin ji bo tiştê hindik tiştê pir datînin ji bo qîmeta wê winda nebin. Û bi wilo em giyan dawiya vê çîrokê em hêvîdar in ku we jê sûd girt ta carek din em hevdû bibînin bi xatirê we û dema we bimîn xweş. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe ya çîrokên zaroka jî vegeriyan, em niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mijara me yê duyemîn jî girêdayî sala xwendinê ya nû ye. Sala xwendinê bêguman wekî destpêk li tevahiya gelê xwe lê taybet li zarok, malbatên şehîdan pîroz dikin. Sala xwendinê bi kêfxweşî, bi dilşadî, bi hezkirin her wiha pê re pê re jî bi dilekî pir fereh hate pêşwazîkirin. Em nas bikin amadekarî ji bona sala xwendinê ya 2025-2026 çawa hatiye amadekirin. Pê re jî bêguman em nas dikin sala par ya xwendinê bi çi rêbazî hate derbaskirin, çixwa zehmetî, çixwa kêmasî dibe ku di nava sala xwendinê ya par de jî hatin jiyankirin. Lê bêguman her û her serkeftin tê nîşandan dema ku saleke nû bi vî rêbazê xweş û her wiha vê coşa dewlemend ya zaroka û malbatên wan û ciwanan tê destpêkirin. Em mêvanê xwe bi hev re nas dikin û hemû mijaran bi hev re didin nîqaşkirin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Zozan Silêman e, tu bi xwe jî endama Komîta Perwerdeyê ya bajarê Qamişlo ye. Ji bo we dibêjin roj baş. Roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Hûn baş in, hûn çawa ne? Baş in, gelekî spas dikin. Mêvanê me yê duyemîn jî Xemgîn Yûsif e, tu bi xwe jî endamê Komîta Perwerdeyê ya bajarê Qamişlo ye. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Roj baş, ser çawa. Hûn çawa rewşa we çi ye? Baş in, sax bî. Hûn çawa ne? Baş in, gelekî spas dikin. Mamoste Zozan destpêkê em ji we dest pê dikin. Bêguman salekî pir xweş bû. Me li ser tora medya civakî jî dît ku çawa Zarok û malbatên wan ciwan bi coşekî pir xweş nêzîkî vê sala xwendinê ya nû bûn. Sala xwendinê kengî dest pê kir, bi çi coş û kelecanê hate destpêkirin û pê re jî bixwaze ji bo sala destpêkê tiştekî bêje kerem bike. Silav û rêz ji we û temaşevanê we re û ji hemû mamosteyê me yê hêja û xwendekarê me re. Rastî destpêkê heftê meha niha dest pê kir dewamê me yê îdarî. Mamosteyê me û rêveberê me yê dibistana dewam kirin û haziriya dibistana ji hemû aliyên çi kêmasî heger paqijî be, heger pirtûk be, heger ref bin çawa bin amade kirin. Piştre çardê meha niha dewamê me yê xwendekara dest pê kir. Ev heftîk dest pê kiriye û dewam wek dibêje nîzamê ye û xwendekar heme hatine. Tevlî dibistana bûne û dest pê kiriye sala xwendinê. Em dikarin bêjin heta astekê hemû ew kursiyên zarokan hatine dagirtin û tevlî bûne. Hemû zarok jî Rastî dewam kirine jî û him jî ji aliyê rejîmê jî xwendekarê me tên dibistanê me disecilînin ji bo lê dewam bikin. Belê, ev mijar rastî mê baş baş balê bikişînin ser û hûrguliyê wê hemû bi hev re nas bikin. Mamoste em wê ji we bipirsin. Sala xwendinê çawa amadekarî jê re hat kirin? Sala xwendinê her tim di her sal di havînê de planê me hene. Em ji bo ku mamosteyê xwe perwerde dikin her havîn ser şêwazê minhac, girêdayê rêbazê minhac, hin perwerdeyê minhac, hin perwerdeyên fikrî. Çawa ku xwendekar re mutewasıl bin û ev tiştê ku em zanin saziya minhac her tim yanî ketiye di guhertinê de minhacê me. Wek em zanin sala par refê heft û refê deh yê navîn û medahî jî hatin guhertin û vê salê jî refê heşt û yazdeha jî minhac hate guhertin. Di vê sîstemê de em dikarin bêjin havîn em planekê dên ku em mamosteyê xwe perwerde dikin. Cem hin akademiyên îxtîsasa ne yê branşa de weke vê havînê branşê bîrkarî, ziman, zanyarî ev hemû di Dema 45 roja de mamosteyê me hatin perwerdekirin ser vê minhac û ev rêbazê ku nû hatin dayîn û ji belî ku hin bajarê dî jî em dikarin bêjin akademiyê me fikrî jî hene. Mamosteyê me yê bajarê dî jî tevlî vê akademiyê hebûn. Ev hemû girêdayî ku plana havînê tê kirin pê haziriyê xwe di vê sala xwendinê de bikin. Belê. Yanî heta astekê mamoste amadekar bûn ku salê bidin destpêkirin. Temamen yanî û me jî weke rêveberiya dibistanên Qamişlo jî em çi valehiyên ku dibistanê de me di plana xwe di havînê de me kir ku pê ti valehî çênebê yanî dibistanê me hemû mamosteyê me yanî ti şaxir ti nebê jî ev yek me da ber çav lê her tim yanî dikarin bêjin dema dest pê bike yanî şaxirek dikeve lê wilo jî tevî her tiştî zehmetî jî me dibistanê xwe hemû mamosteyê me amade bûn û hazir bûn di pêşwazîkirina xwendekarê me de ji bo ku îsal yanî hejmareke pir zêde xwendekarê me ji bo ku aliyê ku sîste xwendina rejîmê dikirin giş hemû tevlî me bûna hejmareke pir zêde jî di dibistanê me çêbûne û mamosteyê me li gorî wî barî jî ketina herekê de. Belê. Mamoste ez wê pirsim. Te got valahî dibe ku sal nû dest pê kiriye belkî heta nîvê salê jî kêm zêde wê hinekî valahî were jiyan kirin îhtîmal ev di par dibe. Di îsal de serê sedî çi xweyse valahî hatiye kuştin yanî hatiye dagirtin. Bi rastî îsal yani dikarim bêjim gelekî baş e. Yani serê sedî dikarî bêjî not. Serê sedî not yani dibistanê me yani halê hazir Ti valehî tune ne. Yani heger derkevin jî kêm, herî kêmê derkevin yani ji ber ku me amadeya xwe kir ku em em weke bêjin kêmasiyê sala par îsal me re dernekevin. Yani wek komîteya perwerdê me haziriya xwe kiribû ku em nehêlin ev şaxirê ku sala par me re derketin destpêka salê me re dernekevin. Lê em dikarin bêjin her tim ê gotî rewşên awerta derdikevin yani di va rewşa de jî em hazirî xwe dikin ku mamoste cihê xwe dibistana te bigirin di vî alî de. Yani rixmî ku îsal jî em dikarin bêjin hejmara xwendekarê me pir bûn yanî lê em dikarin bêjin heya roja îro jî em dikarin bêjin bi rengekî herî baş dibistanê me tê meşandin. Belê. Mamoste Morin Cimwe tevlîbûna xwendekara îsal çawa bû? Ji bilî xwendekarên yê ji rejîmê, xwendekarên yê ku ji berê de di nava sîstema rêveberiya xweser minhacê wê dixwend û ji berê de tevlî bûne û zarokên ku îsal sala wan ê xwendinê ye. Yanî nû emrê xwe temam kirine, temenê xwe temam kirine ku tevlî dibistana bin. Hijmar çawa bû? Rastî hijmar gelekî pir e. Ê me ê ku tevlî kurdî dibe yanî ne ê rejîmê ew rastî ew gelekî pir e. Ji xwe hevde ê 2017 ne mawalîdê wa ê refê yekê ne. Ewana iqbalekî pir mezin heye. Yanî carnan jê dibistanin belkî jê bibin di dewam. Rengî pir in zarok. Gelekî pir e. Xaseten ê seretayî, ê îptîdayî. Ewana belkî muhtemel gelek dibistanên kurdî li cem me hene li vê dekê di dewam in û hin hene jî muhtemel bibin di dewam. Belê. Ji ber ku iqbala xwendekara gelekî pir mezin e. Belê. Mamoste ez wê bipirsim. Te dî carnan hin zarok hene belkî emrê wan temenê wan neyê dibistanê ye lê hez dikin werin. We zagonên wisa danîne ji bo van zaroka. Ji kîjan emrî hûn qebûl dikin? Pênc salî pêş dibistan heye ya şeş salî. Ew li dibistanê me yê seretayî hene. Ê ku iqbala yî hebe yan bixwaze bê tevlî dibistanê bibe ew ref heye, mamosteyê me hene. Wa dielîmînin tîpan û hisê weke dibêje werzîş e, muzîk e, wêne ye. Belê. Hejmara wan zaroka çi xwe baş e? Yanî ref dige 20 25 xwendekar. Belê. Ev ser asta hemû dibistana ne? Refek bigê 25 xwendekara gelekî baş e. Xwendekarê ku mesela hîn zarok e xwesî aşiqê dibistan were fêrî zimanê xwe Kurdî bibe. Jê hatîne. Her bijî ji wan re. Ev li ser mirov dikare li ser malbatê jî dimîne. Ser malbatê dimîne. Belê. Ev hişmendî berê hebû gelo di salê par de? Wela heye. Ne kêm bû. Belê. Kêm bû. Lê îsal ez bawer dikim zêdetir bûye. Yani par belkî hejmar meselen 20 bû îsal na zêdetir bûye bûye 25 herefek hawlo. Belê. Mamoste ji bo vê mijarê hûn çi dibêjin? Mijara ku mesela hişmendiya malbatê pêş ketiye dibînin. Berê tune bû ev tişt em zanin. Yani tenê em dikarin bêjin li berê berî ku em dibistanê Kurdî lawik yani ew zarok dema çû dibistan tirsiya. Yani çû tirsek dît lê dema em dikarin bêjin sîstema rêveberiya xweser û sîstema ku perwerde bi zimanê Kurdî hat dayîn ev yani ew zarokê ku dema pênc salî em bêjin çilo bi coşeke xweş bi kêfxweşî diçê yani bê ku malbat dawî yani dikarin bêjin herin heya bi zorê cemê refê derûnê û yani ino bigirî ev ceme tune ye yani dibînê ku ew xwendekarê em dibêjin ew kesê ku pênc salî pêşdibistan ew lawik ew zarok diçê bi kêfxweşî diçê. Çima ew yek bi zimanê xwe diaxivê. Em karin salên berê berê ku em bêjin bi Kurdiyayê dayîn yani yani ew zarok refê şeşa bû yani bi girî bi dilgiranî diçû dibistanê heta lê em dikarin bêjin dema ziman dibistan bûn zimanê Kurdî dimezêne ku zarokekî pênc salî pêş dibistan bi kêfxweşî diçe dibistanê. Bi ku bi zimanê xwe ye. Ew mamosta dê de bi zimanê ew zimanê ku pê diaxivê diçê de. Ji ber em dikarin bêjin ino yanî rastî tiştekî gelekî em bêjin ne hindîk e pir mezin e yanî zarokê pênc salî herê dibistanê û bi hejmarên gel yanî gelekî pir diçin zarok. Yanî berê tune bû dibistanên em bêjin yê rejîmê de tune bûn pênc salî lê ev pêşdibistan ku me vekirin dibistanê me de bi rengekî yanî pir zêde diçin û yanî pir jî jêhatî ne. Destpêka tîpa û yanî piraniya werzîş û wênesaz tê de danim lê Em dikarin bijin ku tiştekî pir baş e ku zarok pênc salî de temhîda ku xwendinê yani refê yeka derbas bê ku zanê rajê qelemê binivîsê yanî pir baş e yanî heye iqbala ku ev xwendekarê ku berê tirsa herê dibistanê niha bi rengê kêfxweşî çê dibistanê yanî gerasî tiştekî pir mezin e. Belê, rastî di vê sala xwendinê de taybet dema em dadiketin bazara taybet ya bajarê Qamişlo û te dî qeyse çantê wan, tiştê wan, pênûs û lênûsên wan tiştên wilo xweşik jî daketibûn nava bazarê. Hejmarek pir mezin ji zarokên wisa pir hûrik bûn jî yanî yanî rastî ew qeysê biçûçik bûn jî ema bi coşekî pir mezin diçûn dikirîn Digotin ez ez vê pênûsa han dixwazim, vê lênûsa han dixwazim ji bo ku ez biçim, ez fêr bibim. Ev coşa hanê wek ku anî ser ziman rastî berê nedihat jiyankirin. Ew zarokê wisa hem bi şiklê xwe jî mezin bû ne biçûk bû, dilgiran. Belkî kêfa wî çi hebû ew ê her tiştê nû bikire. Temam. Bi kêm zêde ev bû. Ew bû cilekî nû bikire, çantekî nû. Bes wekî dî herê dibistanê yanî dilgiranî û bi xem bû wê rojê de herê çawa. Lê em mezin ku berî Heyvekê hezirî xwe kirina. Ev xwendekarê me yanî em mezên heyvek yanî hîna dibistana me berî heyvekê mezên yanî gorî bazara sûkê yanî maşallah diçû te dît ino bi rengê zarokên biçûk yanî hel arî da. Belê mamoste ev ev em dikarin wê jî bêjin mesela zarok te dît di mala xwe de di wê hêlîna di malê de bi zimanê xwe bi çanda xwe ji dengê dayika wî bi zimanê Kurdî ye mesela. Yê Ereb jî bi zimanê Erebî ye, Suryan jî bi heman rêbazî. Em dikarin bêjin ji ber ku ji hêlînekî wisa derketiye derbasî hêlînekê dibe eynî hêlîna wî ye yanî ne wekî me berê mesela em li malê mesela zimanê kurdî bû û ne qedexe bû û min rehet rehet bi zimanê xwe diaxivîm. Ez diçûm dibistanê mesela roja yekê di do sisê belkî heftiya destpêkê ne digotin piştê bi heyvekê mesela na bi zimanê kurdî neaxiv bi zimanê erebî biaxiv ji bo tu fêr bibe hincetên wisa mesela hebû. Em dikarin bêjin ev dengeya ku li cim zarok êdî rehetî çêbûye. Helbet yanî ev zarok di yek saliya wî de çê dibe heya bê pênc saliya wî de bi çi zimanî diaxive? Bi zimanê dayika xwe diaxive. Dema herê dibistanê ew ziman û ew çand e û ew ziman e helbet dî rehetiyekî di vî xwendekayê çêkê. Lê em werin berê dema ev lawik yek dikarê bêje ino ji yek salî çê zimanekî nû e vî zimanî fehm nake ne zimanî wî ye ne çanda wî ye helbet yê dilgiraniyekê jê çêkê yê bê tirs. Yê bêje tirs yanî yanî demê ra ev xwendekar nema kêfa we dibistanê dihat. Dema ne zimanê wî bû, ne çanda wî bû, belê jî digotin çi zimanê diaxivê, ev ziman çi ye, neaxive vî zimanî. Ê tirs jê çêbû. Lawikekî biçûçik dema dibêje ev çi ziman e, vî zimanî neaxive, ê wek tehdîdekê ye. Wek tu mirovî biheddîn ev çi ziman e, neaxive yanî dema berê ev dibistanê rejîmê. Lê em niha dimezînin ku ev xwendekar yek sala xwe heta pênc saliya xwe zimanê dayika xwe dibihîsê û dema çê dibistanê ew mamosteya wî bi zimanê dayika wî diaxive. Ma çi pir xweş e yanî ew xwendekar rehetiyeka dirûnî jê re çê dike. Ew rehetiya dirûnî dihêlê kêfa wî û eşqa wî dibistanê re bê. Bêguman. Mamoste em wê jî bipirsin. Mesela yê min ji bo min di zarokatiya min de refê min î yekemîn gelkî xweş bû. Ji ber ku mesela mamosta min îhtîmal bêjim pir ji min hez dikir. Ne tenê ez. Hemû xwendekarê di wê refahanê de têkilî pir xweş bû. Refê min ê duyemîn ez naxwazim qet bê bîra min. Têkiliya mamoste ne mir tenê re bi hemû xwendekarên wî refêhanê û di nav dibistanê jî navdar bû. Ew mamoste têkiliya wî bi xwendekaran ne xweş bû. Mesela rêbazê lêxistinê hebû, şêwazê nexweş di axaftinê de hebû. Ev rêbaz jî di nava sîstema rêveberiya xweser qet tune ye. Mamoste yê jin be Wek dê ye, yê zilam be wek bav e. Ev sîstema hanê çi xweysî rehetî cim zaroka ji çêkiriye? Ev yek, ev sîstem û sîstema ziman ev her du rehetiyekî pir mezin dayê zarok. Yanî ana destpêkê lêxistin qedexe ye ebeden, peyvên nexweş qedexe ye, ti zarok bişkîne, tiştekî kêmasî li cem wî zarokî hebe divê ti berçav bigire. Ev giş ser barê mamoste dimîne. Mamoste ji xwe tevlî perwerda bûne. Ji destpêka rêveberiya xweser di 2015 de em derbasî dibistana bûn. Nîzama sîstema me wilo ye. Lêxistin qedexe ye. Divê ti zarok peyvekê şaş di jêr nebêje. Zarok ser her tiştî re ye. Ew zarok tê wî mezin bike, tê wî çêke. Li vê dekê çênabe ne peyvek bê ne hal. Li vê de zarok îca rehetiya xwe distîne, bi kêfxweşî bi hevalê xwe re têkilî dike. Li mamoste nerê yan wek dayika xwe yan wek bavê xwe yan wek hevalê xwe. Û tiştek cana jê bar çê dibe ji dê û bavê xwe re nabêje tê ji mamosteyê xwe re dibêje. Belê rast. Yanî giyaya astekî wî dibêje mamoste ehlê min e ne ne bes tenê mamosteyê min e malbata min e her tişt. Belê. Ev dibe nû xwendekarê me. Bêguman. Mamoste beriya ku ez biçim dosye ez pirsekî dî jî bikim ev ji girîngtirîn rastî mijarê ku ez bi xwe balê dikişînim ser. Carnan hin xwendekar hene asta wî hevalê wî ne wek hev e. Rast. Hevalî pir pêş ketiye, hişmendiya wî vekiriye. Mesela belkî ev tiştekî wîrasê ji malbatê xwe girtibe. Belkî ew ew muhîtê gotê de ew tişta ku jiyan kiriye di mala xwe de di taxa xwe de Pêşketin mesela tê de hebe baş baldarî ji zarokatiya wî hatiye ew kirin. Zarokê din mesela belkî asta wî ji fêmkirinê piçekî qels be. Di wî milê hayî de ez dixwazim wê bipirsim berê ev sîstem jî mixabin di nava dibistana de hebû ku wî zarokê asta wî kêm mamoste pir wî dişkenand. Digot tu biçe herî dawî rûne. Ew zarokê ku asta wî baş wî tanî wî xelat dikir û binerin ev gelkî baş e û bine ête tu ne baş e. Ev şikenandina ya menewî li cim zarok pir hebû. Ev e hanê hûn çawa li ser disekinin ev mijar? Rastî ême em derfetê didin êwro bêhtir. Yanî zarokê piçkî ku lawaz bû li cem hebe na vera li pêşî rûne tawla pêşî de. Heger ku mistewa wî baş bû pêşketin pir çêbû diyarî ku mamoste jêr dikere didiyê. Dibêje va îro karê xwe yê malê anî, va îro dersek ezber kir. Ku dersekê ezber bike wê bêzê pileyekê bidim te wê ew xwendekar xwe pêş bixe. Gelekî ser xwendekarê ê me yê ku. Qelsbûn cem wa hebe ya la ne lawaz bûne bîkûn enu derfetê way malbatî kêmtir in wê li vir bar dikeve ser barê mamoste de ku wî pêş bixe. Belê. Îca li vê dekê wilo dibe. Ser vê xalê de jî yanî em dikarin bêjin nirxandina me ne wek nirxandina rejîmê ser ezmûnekê. Nirxandina me nirxandina rojane ye. Yanî ev xwendekarê yanî qelsbûnê weke rejîmê ezmûnek çêdikir. Di wê ezmûnê de yanî sîstema werzekî giş di wê ezmûnê de hat diyarkirin. Sîstema me ne vî awayî, sîstema me nirxandina rojane ye. Yanî her beşekê bi dawî dike mamoste di aliyê çalakiya de, di aliyên nivîsî de, di aliyên karê malê de ev hemû di nirxandina rojê de tê xuyakirin. Yanî ev xwendekarê ku demekî masiyek tê de hebe, yanî helbet belkî mehek bê, meha duê pêşketin tê de çêdibe. Yanî cema tiştekî ku em bêjin mênê lawaz tune. Ev xwendekar her tim di nav liv û tevgerê de ye û mamoste karî wî û sîstema ku dayîn ya em dikarin bêjin desteya perwerdê ew nirxandina rojane ye. Yanî em dikarin ew nirxandina roja ser kîjan ayî de ser aliyê çalakiyê di hundirê ref de û çalakiyê dervî ref de. Tenê ne hundirê ref de, dervî ref de danûstandina wî di hevalî wî re meşandina wî meselen di aliyê em dikarin bêjin şînatiyê de yanî di hemû alî de tê nirxandin. Yani em dikarin bêjin asteke herî mezin ev nirxandina ku ya rojane tê mezin yanî asteke gelekî baş hatiye meşandin. Em dikarin bêjin xwendekarê me her tim nabêjin ku kêmasî di xwendekara de hinek hene lawazî em dikarin bêjin lê di wê lawaziya xwe de ev meh bi meh beş bi beş dema mamoste dersê xwe beşek dawî dike her tim nirxandina rojane heye. Yani ev xwendekarê ku ev kêmasî de be ev hev nebe heyvadî pêşkeve. Yani em ne weke sîstemê ku rejîmê berî ezmûnek tenê bû werzê kamil dihat diyarkirin. Belê. Û em dikarin vê ji te qest bikin zarokê ne jî hatî tune ye. Zarok rûpelekî spî ye. Tu çawa wî fêr bike, perwerde bike. Dema ku dibêje mesela li gor berê wexta digotin mesela di refa min de mamostak bêje 5 jêhatî ne 20 ne jêhatî ne ya ne jêhatî tu ye. Ji ber te nizanîbû ew zarokê hanê bide fêrkirin. Belê. Di seretayî de ye. Destpêkê refê yek û du heya şeş ev ser barê mamoste dimîne. Bêguman. Belê. Em biçin dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya amade ye ka em biçin lê temaşe bikin û dubare û vegerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe, çavê mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike, lê gava hêrs ji mirov diçe, bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan. Em mijara xwe jî bi hev re didin berdewamkirin. Mamoste me hinekî bal kişand li ser xwendekarên yê rejîmê. Û taybet di îsal de mesela tevlîbûnekî çawa hebû û pêre pêre jî we çawa ev zarok hembêz kirin? Ji xwe zarokê me ne destpêkê yani çawa me ya hembêz bikin. Rewş çawa be divê ma hembêz bikin. Rastî tevlîbûnekî pir pir mezin. Gelekî ji seretayî bigir merhela yekê û navîn û amedayî yani heta merhela amedayî jî sanewî 10 11 bekelorya ev giş tevlîbûne. Û li dibistanê me seretayî bi rastî yanî giya wek dibêje tevlîbûnekî pir mezin her dibistanek zêdeyî sed dibarî rejîmê hatiye wa. Yani wê sêr bê dibistanê me yê îptîdaî belkî bibe di dewam. Him iqbala malbata jî baş bû jê re yanî zarokê xwe nema şandin minhacê rêcîmê yan dibistanê rêcîmê ne wa vegerandin dibistanê kurdî. Ev tişkî gelkî pir mezin e ev ino malbatê me xelas ji xwe re fam kirin ino dibistanê me jî xelas amade ne ku va zaroka hemêz bikin wa li bê tiştek nehêlin. Bêguman. A. Belê. Mamoste werin cuma ez wê bipirsim. Sala par çawa bû? Rastî sala par gorî her zehmetî ku em tê de derbas bûn, saleke bi serkeftî derbas bûn. Em zanin ku destpêka dibistan dest pê kir, di dawiya werzê yekê de dema rejîma Beis hat rûxandin jî em dizanin ku tevlîkeviyeke mezin çêbû lê gorî wê her tiştî dibistanê me hatin meşandin. Her tişt bi awayî baş bi serkeftî derbas bû jî em dikarin bêjin yanî bi zehmetiyê wê û bi kêmasî ku derbas bûn jî rastî bi saleke serkeftî derbas bû di wê salê de. Belê. Kêmasî hatin jiyan kirin. Taybet mesela we got ino di sala par de ruxandina rejîmê bi xwe jî bû. Yanî wisa rewşekî siyasî zehmet ser malbata û ser zaroka jî derbas bû. Rast e yanî rewşekî wilo tevlîhevî yanî çêbû di vê ruxandinê yanî bi giştî Sûrî wilo çêbû yanî ev ruxandina rejîmê tevlîheviyeke mezin çêbû di nav her kesî de lê sîstema perwerda me rast meşî yanî ti çi jî nebû ne rast bi awayekî baş meşî yanî em dikarin bêjin bi rengekî herî xurt meşî û heya ku em dikarin bêjin zehmetiyê ku aliyê hin valehiyê ku mamoste cem e çêbûn jî destpêka salê yanî me di werzê dua de jî giş û ger werzê yekê de jî destpêka wê han dagirtin yanî bi rengekî em dikarin bêjin zehmetiyê ku hemû derbas bû di wê salê de jî bi rengekî serkeftî derbas bû jî û heya ku berî di heftî sê heftî pilên bekalorya derketin yê xwendekarê me derketin ku çûn zanîngehê navê xwe qeyd kirin jî pê benda mufadila zangehê bin jî di vî rengî de yê ku xwendekarê sala me yê par. Belê. Mamoste ez wê bipirsim. Te dît bike neke di alî fêrkirin û perwerdekirinê de îhtîmal heye piçekê kêmasî hebe. Li gor nerîn û şopandina we ji ber taybet hûn bi xwe komîta perwerdê ne. Di wî milê hanê de mesela par û îsal ferq û cudahî çi qeysî heye? Ferq û cudahî pir e. Ji ber ku me hewlan ku ew kêmasiyê par îsal dernekeve. Ji ber ku rewş Wek çi? Heger ku şewaxir hebin, kêmasiya perwerdê hebe, ev giş me me hewl da ku em nehêlin. Him iqbala me yanî ji xwendekarê rejîmê nihre evaya divê no mamosteyê me amade bin ji hejmara xwendekara re ji her tiştî re. Belê. Mamoste ez wê bipirsim. Te dî we got yanî îsal hejmara xwendekara pir e. Pêşdibistan jî hejmar pir tevlî bûne. Xwendekarê yê rejîmê jî vegeriyan dibistanê xwe û li gorî zimanê xwe xwe fêr dikin. Di wê milî de dibistan amade bû ku hejmarekî hoqeysî mezin di îsal de di nav xwe de kom bike. Rastî dibistanê me yanî me hazirî xwe kiribû di vî awayî de. Yanî me plana xwe havînî me dabû diyarkirin ev yek. Hin di alî pirtûka de û hin di alî mamosteya de jî. Yanî em zan ku pirtûk ji ber ku hejmar mezin bê pirtûk jî zêde bin û mamoste jî dibê hebin yanî hazir bin di vî yekî de. Yanî me heta astekî me xwe hazir kiribû. Yanî heya roja îro jî ev xwendekarê din mamosteyê me hazir in. Yanî ser karê xwe ne û dibistanê xwe de ne. Yanî refekî dî di refê dî were vekirin mamoste heye. Mamoste heye ê cihêdekê bidê vî xwendekarê. Heya pirtûkê me jî dema destpêka salê diyar bû xwendekar jî pê heftiyê tevlî dibistanê xwe bûn pirtûk hatin belavkirin li xwendekara. Yanî heya em bêjin astekê ti ti kêmasiyên em bêjin wilo zêde tune ne. Yanî em dikarin bêjin heya em dibistanê ku li xeta gunda jî em wa jî em dikarin bêjin astekê de jî baş tên tedbîrê xwe yanî aliyê mamosteya de aliyê pirtûka de jî din din hazirkirin yanî yanî her tim belkî di rewşên wilo em bêjin mamoste kêm bin lê em heta gotiye em ku em bêjin em ba mamostê xwe hazir dikin û ew dibistana ku pêwîstiya wî mamoste bê. Em ji wara dişînin. Belê. Mamoste min xwest hûn balê bikişîn piçekî ser sazkirina dibistana jî. Te dî ref heger zêde we vekirin yan mesela hinek dibistan hene pêwîst bû ku werin sazkirin di hemû aliyê xwe de. Ew jî we amadekariyê xwe kiribûn? Rastî a komîteya çeksaziyekê ya çeksazî ya rêveberiya dibistanê Qamişlo em dikarin bêjin her sal plana wê çend dibistana heye. Dibistanê ku pir xirabî tê de heye, pir zirar tê de heye ew em bêjin li ser lîsteya û her sal em dikarin bêjin deh pênc dibistan yanî gorî ku derfetên desteya perwerdê jî em dikarin bêjin tê diyarkirin di vê asê de ev dibistan tên çeksazîkirin di hemû alî de di aliyê bîna de di aliyê refa de di aliyê meqada de yanî ku pêwîstiya wî çend meqadê li aliyê em dikarin bêjin yanî gelek dibistanê me jî hin bûne li ser em dikarin bêjin taqa şemsiyê ware hatiye dayîn yanî di vê arî de ji ber ku em dikarin bêjin di xwendekar mesen dikarin bêjin xwendekarê navîn û amedahî yê beşê zanyarî û zanistî pir em dikarin bêjin ser cihaz isqas şaşa dane dersê xwe dibin rewşê vî awayî tên dîtin û aliyê çeksaziya dibistanê rastî heta aliyê gunda jî em dikarin bêjin dibistanê ku zêde yanî çeksazî jê re peyda bê tên çeksazîkirin. Yani em dikarin bêjin di vê rewşê de îsal bawerim nîzî hin dibistanê me hatine çeksazîkirin li ser asta bajarê Qamişlo yani dibêjim li ser asta kantona Cezîrê girêdayî destê. Belê. Yani pir hatine. Belê. Mamoste em behsa minhac jî dikin. Mesela îsal guhertin tê de hebû yan na? Li gorî guhertin tê de hebû. Di kîjan milî de? Di refê heft Heft par bû îsal heşt û 11 ev di amadahî û navîn de û di refê di do sisê evane di seretayî de ye. Di hemû nû rastî hemû pirtûk hatin guhertin û bi awayekî pêşketin a yanî awayekî çêtir ji pirtûkê me îsalê din de him ji agahiyên zêde, şîrovekirina zêde, ji aliyê hemû milî de. Û heger divê ew pirtûk li gorî asta xwendekar be. Ew xwendekar hin ceme hene piçkî qelsbûn bar heye û hin jî hatîne wê li gorî wê be. Belê. Çi ne ew ew tiştên heger em bêjin balkêş di pirtûka de hatiye guhertin û kîjan pirtûk herî bêtir hin guhertin tê çêbûye? Heger bê bîra we. Guhertin dibêje hemû pirtûka çêbûne. Wek mesela em bêjin ez bêm ser branşê zanyarî ne berfireh bû belkî piçik wek dersin hebûn kêm şîrove kiribûn ewana berfirehtir kirin zêdeyî agahî zêde dan ji bo him xwendekar pêş bikeve û him agahiyê xwendekar dema ku merhelakê derbas bike agahiyê wî cahiz be. Belê. Belê. Mamoste rastî bernameya me jî ber bi dawî ve diçe. Ez dixwazim hinekî xewn û xeyalên we ji bona rojê me bê, ji bo salên xwendinê yê bê û taybet mesela niha Sûriye tu bike neke di nava liv û tevgerekî nû de ye, di nava guhertin û veguhertinên nû de ye. Hûn wekî mamoste hêvî û xewn û xeyalê we di pêşeroja Sûriyê bi giştî de çi heye? Rastî em hêviyekî ku em dixwazin Ev sîstema rêveberiya xweser li giştî Sûrî were yanî bikarin bêjin tetbîq kirin ji ber ku sîstemekî herî bi serkeftî ya yanî em ê ji xwe dest pê kin ku em kengî me xewn û xeyalê me ku em dibistanê xwe bi zimanê xwe bi zimanê dayikê ku di xewna de û xeyala de me dema ku me re qedexe kiribûn em biaxivin vî zimanê ku û vî çanda ku em dikarin bêjin pir zengîn Di Rojhilata Navîn de em dikarin bêjin çand û dîroka me ya Kurda heya çendî ev sîstemên setimkar li ser me zor kiribûn, çanda me dîroka me qir kiribûn. Dema me ev çand û ev ziman yanî pir bedewiya wê, pir xweşikbûna wê em bi hîvîna ku em bêjin nifşê nû re xwendekarê me re pêşerojeke baş ku di aliyê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê de Rastî xwendekarê me heta asteke pir mezin tiştên mezin didin diyarkirin li gorî rewşê ku em niha tê de dijin. Yanî rewşên hemû zehmetiyê derdora me û hemû em dikarin bêjin tehdîdên ku li dora me û gefên ku tên xwarin li dora me lê xwendekarê me û mamosteyê me li ser karê xwe bi coşeke mezin û pir mezin heya em bi serkeftinê ê gotî em derbas bikin vê qonaxê. Belê mamoste ez ê li hêvî û xewn û xeyalê te jî guhdarî bikim kerem bik. Rastî hevî û wek dibêje hevîkî me tenê heye. Ana em me wek dibêje me her tiştê xwe dîtiye. Me him xwe zimanê xwe dî, me xwendekarê xwe dîtin bi zimanê kurdî, bi mamostê xwe dî ev tiştekî pir mezin bû. Got rêveberiya me xweser li hemî Sûrî belav bibe û zimanê me kurdî li Sûrî bibe resmî. Ne tenê li li bajarê me li mentiqa me tenê ne tenê li wek dibêje li îdara zatî na. Bera zimanê kurdî ew jî bibe wek asta zimanê erebî. Çawa me bi erebî dixwend bera ew jî bi kurdî bixwîne tişt nabe. Belê. Yanî bêguman dema ku mirov fêrî çi zimanî bibe Pêşketin. Erê xwe dewlemend dike, xwe pêş dixe, civakê bi giştî bi pêş dixîne. Çawa ku mesela îro em fêrî zimanê erebî, îngilîzî, ferensî, kurdî, ermenî hemû ziman di nava dibistana de bibin ji zimanên sereke li gorî cografî û kesayetên ku li ser vê cografiya hanê jiyan dikin bi hemû zimanan em fêr bibin. Ji ber ku hem xwe dewlemend dikin, Hem yê kêleka me jî dewlemend dibe. Çanda xwe nas dikin, çanda wan jî nas dikin û çanda xwe didin fêrkirin jî bêguman. Ez spasiya we dikim heta vê kêliya hanê ku hûn bûn mêvanê bernameya me. Bêguman serkeftinê ji we re dixwazin di sala xwendinê ya nû de û pê re pê re jî di wê hêvê de ne ku hemû xewn û xeyalê we aniye ser ziman bi cih werin û bi rengekî azad di nava Sûriye de em wekî Kurd û Ereb û Suryan û Ermen û Aşûrî û Elewî û her kes bi rengekî azad tê de jiyan bikin. Gelekî spas dikim ji bona beşdariya we. Spas ji bo we û ji bo vê derfetê, ji spas ji kenala Stêr TV re jî û spas ji bo te jî û spas ji bo hemû temaşevanên hêja ku me temaşe dikin nihakê û em spasî li mamosteyê xwe xwendekarê xwe dikin di vê sala zehmet de jî bi yanî salên zehmet de û heya vê salê jî ku berdewam in li ser karê xwe. Gelekî spas dikin. Spasiya we dikin. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya hanê li me temaşe kiriye. Diçin li dosya xwe çand jî temaşe dikin û ji bo we dibêjin bi xatirê we.